Hemû navçeyên dagirkirî bi taybetî di warê rêxistinî û komkirina terorîstên DAIŞ'ê. Em vê pênc salê ku derbas bîne di ser dagirkeriya Efrînê re dewleta Tirk wek dagirker em îro pêncemîn sala dagirkeriyê ne'let dikin, roja reş em ne'let dikin û di şexsê dagirkeriyê Efrînê de hemû dinyayê û dewletên demokrasî xwe dibînin em rexne dikin. Ji ber ku tiştê ku li Efrîn çêdibe însanetî tê têk diçe, erd tê îxtîsabkirin, ar dar tê îxtîsabkirin. Hev dewletên dagirker ku li pişt Tirka jî disekinin, di şexsê Tirka de em wan jî rexne dikin. Em dibên li xwe vegerin, giwîn, demokrasî ne, însanetiyê de'w dikin, însanetî li Efrînê têk diçe. Em wek Kombenda Efrîn carek din soz didin wek miletê Efrîn jî bi giştî ti carî em ê Efrîn ji xem û xeyalê xwe dernexin. Ji ber ku Efrîn ax e, darên zeytûnê ne, em jî rih in. Em îro kom bîne ji ber bû em dengê xwe bigînin hemû alemê. Rastî êşê me pir giran e. Ev her rojik ji rojik derbas dibe pir ser me zehmet e. Ew roj ji bo me mirin e. Dûrbûna Efrînê ji bo me mirin e. Ji ber wê jî îro em dixwazin her kesek yani dengê me bibîse. Em dîsa jî em ê vegerin û em ê tim û tim bêjin ew miletekî îro a qasa berxwedêr, miletekî 58 roja di Efrînê de li ber xwe da, Gelekî aqil ber xwe da berxwedêr, ji ber wê jî derbazî Şehbayê bûn di bin çadira de heya niha kal û pîr û zarokê me di bin wê xeyma de li bo hêviya vegera Efrînê ne. Heta vê miletê hîro derbaz bûye li Qamişlo tim û tim em dîsa jî li hêviya vegera Efrînê ne. Ji ber wê jî em çiqas dewletên îro destek dane wekû Tirkiye, Tirkiya faşist îro tiştê bi serê Efrînê tê. Em wan şermezar dikin. Ê bibînin îro gelekî dixwaze vegerê ser axa xwe, welatê xwe. Ji ber wê jî heta roja îro di riya zilzelê de, di riya îro dixwazin heya niha milet ji wir yanê ji derxînin texîr demografî heya niha ber xwe didê. Talankirin, kuştin, girtin, dizînan berhamên kevnar û birîna daran hîna jî.